Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Muhammedê kurê Sîrînê Xwedê Teala rehmê pê bibet êkê ji zahid û teqwadarê di vê ummetê bû. Û subhanallah digel hindê tacirekê mezin jî bû. Subhanallah qederek ser da çît wextek ser da diborît û dikefte îflasê û muflis bît. Û carekê ji cara bayê 40 hezara zeytê dikerît. Û qedera Xwedê Mişkeka mirar di nav zeytê de dibînît û dibêjît ev zeyte weko bêjin eybeka lê û bo min heye bi xwedanî bizavirînim çunku weko bêjin zeyt xirab pîs e çunku mişkekê mirar tê de bû. Belê pa ew dibêjît misoger eger ez vê zeytê bi xwedanî bizavirînim îhtimal e dê dete xeyrî min. Bêjî hema bila xisaretî bo min bi tenê bît. Her wê gavê wê zeytê xirê dirêjît û bêjît bila hema xisaretî bo min bît. Û wextê demê dana deynî têt, Xudanê deynî tête def û dibêjîtê ka nê deynê min. Muhemmedê kurê Sîrînî Xwedê Teala jê razî bît, dibêjîtê Xwedê min nîne bide me te. Ew kabra çîte def qazî û şikayetê lê diket, bêjîtê hal û meselê di min û Ibnu Sîrînî ev e ye. Qazî gazî diketê bêjîtê tu bo çî deynê wî nade yê? Dibêjîtê bi Xwedê min nîne. Gotê pa em mecbûr în te bikeyne sicnê ve heta ku tu deynê wî dide yê. Muhîm dikene sicnê ve. Wextê ke sicnê ve êkî pisyarek jê kir. Gotî erê sebeb çi ye ku ev e bi serê te hat? Subhanallah Ibn Sîrînî gotî berî sîh sala min te'na feqîriyê li êkî da ez bînim eva tola wî kesî ye Xwedê Teala piştî sîh sala ji min vediket. Û demê ketiye sicnê ve Ew heresê zîndanê wek ku dibêjin wextê dîtî mirovekê bi emre û gelekî îbadetî diket. Gotî şevê wextê kes vara nema tu here mala xwe û ispêdê zî cara ku dî bizivire ve heta ku walî meselen hukmekê derbareyê te de didet. Îmam dibêjitê ez bi Xwedê keme ez vê nakem ewa tu dibêjî. Çunkî eve xiyanet e li beramberî welî emrî. Û qedera Xwedê di wan roja de Enesê kurê Malêkî Xwedê Teala jê razî bît. Xizmetkarê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem emrê Xwedê diket. Berî emrê Xwedê biket, ewî wesiyet kiribû, gotibû bila eger ez dinya rojekê mirim, bila Ibnu Sîrîn min veşêrît û min bişût û nivêjê li ser min biket. Dê şine def walî û dê bêjine walî hal û meselêt Enesê kurê Malêkî eve ye, Xwedê Teala jê razî bît, wesiyeta kirî ku Ibnu Sîrîn bi vî karî rabît û ew ê di sicnê ve. Walî dibêjite herin bîn neder da wesiyeta Enesê kurê Malêkî bi cih bînîn. Wextê çîna def îmamî, dibêjine ey îmam, me ruxseta ji walî wergirtî û Enesê kurê Malêkî Xwedê jê razî bît, wesiyeta kirî tu bêyî bişûyî û nivêjê ser bikey. Îmam Ibnu Sîrîn dibêjitê ez bi Xwedê keme, ez sera deynê filan kesî yê di sicnê venûke. Heta ew kes razî nebît, ez ji vê sicnê naderkevim. Û çine dî fî kabrayî re Xwedanê deynî, dibêjine hal û mesele di Ibnu Sîrînî ev e ne. Kabra razî dibît. Piştî razî bû, jinî ku Ibnu Sîrîn tê, Enesê kurê Malêkî dişût û nivêjê ser diket û subhanallah dibêjin carek ku dît zivirî te ve fisicnê, bê ku her biçî sera mala xwe bidet. Ev ca gelî bisilmana derseka geleka mezin yê di vê serhatiyê de. Ez dibêjime birayê xwe, ez dibêjime xişkê xwe, gelek gelek hişyarî wê axiftinê bin, eva ji devê hewe derdikevît. Hişyar bin, te'nê li kesê neden. Gelek ji hindê bitirsin ku Xwedê Teala nefsî wî bi serê te jî bînît. Subhanallah, Ibnu Sîrînî gotî berî sîh sala min te'na li feqîriyê li êkî dabû, eve sîh sal çûn, ez hizir dikem ku eve tola wî kesî ye Xwedê Teala yê li min vediket piştî sîh sala. Ev ca bila em gelek hişyarî axiftinê dixwe bîn. Welhamdulillahî Rabbîl Alemîn.